یەک ji xweşiyên jiyana hevjînî ew e dema ku Yezdan zarokekê dide malbatê. İbrahîm û Rinda 5 sal ji temenê hevjîniyê li gel hev derbas kirine, lê di nava êş, zor û zehmetiya jiyanê de. Ji bilî ku hêviya wan bi anîna zarokekê bicî nebûye û ji bilî rewşamadiya zehmet ku Rinda û hevjînê xwe İbrahîm tê de derbas dibin, Rinda tûşî nexweşiyeke giran hat û vêyekê jî hêla ku jiyana wan bi temamî tevlî hev bibe. Nexweşiya Rinda jî ya gurçika ye û ew gelek zehmetiyan dibîne ji ber ku pêwîstiya wê di heftiyê de 2 caran bişuştina gurçikan heye. Ez vê nexweşiyê ketime û esbueyê derbas dirim û ez diezibim û ez dirim û têm wala yanî ez dixwazim ez rehet bibim û tişkî mir bikin, alîkarîkê mir bikin. İbrahîm mijûlî dermankirina hevjîna xwe dibe. Wî soza berdewamiyê bi hevjîna xwe re daye. Lewma jî ew niha tu karî nake ji bilî dermankirina hevjîna xwe. İbrahîm behsa zehmetî û astangiyên ku hatine pêşberî wî dike û dibêje hêviya wî ya tekane di vê jiyanê de ew e ku hevjîna wî baş bibe. بين صالين متزوج بوم از مستشفى شغلي مستخدم بيرا كامل وتعدلي هات افصالاوي مدفش كاري خبر ده وازويد بوتينم مستشفى وطني وقدبي يعني تم كاني تنقو ازويد راكم اجير دينم ام بهيفي دارن قوانك مساعدة ما بكن خير خواز بن دريا منظمات هذا به دريا هنكارة به ام في كشكي راكن ام يعني في ميتان راكن ام جير قرشكي دين هنا وده يقلكي زحمته وده يروبرو يعني خراد به ام بالا خود الدنيا يعني وده يقلكي نباشه. هەمیرێ li pêşberî İbrahîm dihatin girtin lê ew berdewam hewldanan dike û bi hêviya ku rojekê ji rojan hevjîna wî baş bibe û jiyana xwe ya hevjîniyê dûr ji êş û azaran li gel hev derbas bikin. Her çi qas İbrahîm di rêya malperên peywendiya civakî re hewl daye ku çareseriyekê alîkariyekê ji nexweşiya hevjîna xwe re bibîne lê bê encam bûn. Pêwîstiya hevjîna wî bi neştergeriya çandina gurçikan heye. Ji vir İbrahîm bang li kesên xêrxwaz û rêxistinan dike ku alîkariya wî bikin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.